خیراتی روبی صاحبی دیار چوانن باش چوانی سپاس gerek صاحبی فستیوال تو شو تاری چهار باشه باشه علاقه که باش هیه نه süper gerek باشه چند پسر مجبوری و آواده کریه بر سفره بدونه که بریم قالا فستیوالی بکن بله هند کارن بحثا پیواجویا دامز راندنا ترشو تالی او کاری وی بکنه کی بله بکر تاسی بشی بله ترشتال 2022 دیان لباتمان ماواکر جهلا kolektifa ساقوی و هات آواکرن دمام آواکر فکرام اف بو مدگو تشتکی یعنی وقت کمدی کلاب کردی دتنه امجی یعنی توازن ستند اپ تماشا کن لی درکتنه ام توازن خواب جربین درکتنه مگو ام دست پی بکن حکم نکار بنجی بلکی جوانن کرد کچن کرد ورن و او بردوام بکن امجی بچن تماشا بکن سالا 2022 طباخه وی بو بارکه مهنگه دست بکر که دری دست بکرو ملیه سحنه مه دست بکر بله دورا من در باسی دیوان دورا ما جی خو دیوانه ما چکر و ام هاتن دیوانه دیوان gerek باش خویای کو انرژی که فستیوال هیه علاقه گل چواه و چاوس اوت کنی اراس علاقه باشه بریا ام وقتی که ما سری لیدانج بو فستیوال کربو او چاق شوپینر ما هندک بون پشترا ما هند ویدیویا ما کشاند و ما گو کام و پار بکن پشتی که ما پار بکر شوپینر زیده بون خلکی بهتر من ناس کر و فستیوال جی وسا هات ناسین و کسین تبلی بون جی خودش وراز به واجی پار بکرنا کر وک اردال و مراد باد کی وانا جی پار بکرنا کرن و باشه و یعنی بومه هات yani خویای کو او که که براستی بله انرژی وی باش تی خویانه اف فستیوال یا یکمی نجبو کمدی او استند اپ کردی و زانن ام مساعد زانن yani لاقی و ناتیه اره د کرمانجی د لباکور یا یکمه yani Em karin رمضانın سر ستاند اپ یا یکمه فستیوال Evet. ستاند اپ بيد الدلي وهي ون في فستيفال جارك هذا بكن عن هر سال بكن بردوام بكن شو هي فكرة بله ام دخوازن اراستم دخوازن هر سال جی بکن لیکو ام هر سال بکن ام نکارم بیجم فستیوالا ستاند اپی بله belki em bêjin festivala komediye. Ji ber ku stand-up wanê me neha qas jî zêde ne yanî kesek ku seta wa hene ku em festivalê bikin em ê dîsa gazî wa bikin ku seta wa jî neguherîbe ew çax biçek wek dubare çêdibe ew jî li xweşa min naçe arast belkî wek festivala komediye em çê bikin. بله بعدين صالح وره بهتر ون امتكارم به ستين خوي كسي جيت كارم تبليفن ستاند اب فاني كرت جوان ايكو ترشو تعالي داره بكي كيجي دانه فرقنا که چواد چن برنامه ترشو تعالي چواد هركن چونكه ام دوين مثلا وك دوره دور ميكروفونا وكري اف كارو اف برنامه اجود كن اف چواد مشي Gelek başe yani mikrofona vekiri şu vakti me dest bekir me wek hertim me wek mikrofona vekiri her me çêdikir. هنكي خود جربينن Erê henekê xwe ceribînin yani her stand-up van henekê xwe dinivîsînin tên li wê derê pêşberî temaşevanan diceribînin. Ca piştî demekê ew henekê wa zêde dibin em dibên em bêjin dibe 10 deqe 15 deqe 20 deqe ew çax jî me dorê dorê ava kir ji bo li wê derê وك لاين اب aslında line up erê line up ji bo rehetî biçin turneya û tiştekî baş derxin hemberî temaşevana henekê ku girtine henekê ku kes pêkeniyane wana revîze dikin û dertên pêşberî temaşevana ساعت خوش baş کسی کو خوازن ستند اپ بکن پیشنیازی و هنج بوی وانا گلو خوازن مثلا اون زیده بن و نیش بانکوازی او که فلان تکیش بوی ستند اپ وانی نو چت فکرین سری em gelekî dixwazin armanca me ji xwe ev e em dixwazin werin mikrofona vekirî henekê xwe biceribînin û ka vî karî dikarin bikin an nikarin bikin ji ber ku stand-up tiştekî wisa ye ku heta tu neceribînî tu nizanî divê tu biceribînî û ne carek jî carna wê kes bi te nekene wê ew çax wê ew kate bişkê ew daxwaza te yê ku tu stand-upê bikî an nekî wê ew daxwaza te bişkê an tê bêjî ka ez baştir bikim ka min çi çewtiya kir
من çewtiyekî kir ez wênakê serrast bikim û baştir derêm pêşberî temaşevanan yanî divê werin biceribînin heta neceribînin kes nizane ka dikarin bikin an nikarin bikin. Belê. Belê. Yani hejmar çiqa zêde ve hewqa baştir e. Yani karim bêjin. Wisa Belê. baş e. Ev pirsa me dawî ji bo we taybetî ji bo we ye hûn ritüelê we hene gelo mesela beriya hûn derê ser dikê roja ez dertêm ez vî dikim vî dixwim vî nakim ev ritüelê we hene ji bo ser dikê. Hene beriya dikê ez em bêjin beriya 3-4 saat mîne min tiştek xwar min nexwar ez tiştekî naxwim. Ji ber ku mirov giran dike xwarin Belê. wekî din beriya derêm 10-15 deqa ez hinek laşê xwe dixebitînim dengê xwe vedikim zimanê xwe dixebitînim û hêja wisa dertêm. Wisa dertê ser. Belê. Hevalê we jî geleperî wisa dikin an jî wisa hûn hiç Wala ê ku wisa dikin hene jî ê ku nakin jî hene. Îcar ew ji komedyen remaye yani ew çawa xwe başî bike. Erê çawa bike wisa. Baş e gelek spas ne ji bo bersivê we. Spas xweş. Stand-up festîvala stand-upê jî gerek xweş çêbûye dest û keda we sax be. Gelek spas. Hûn û êko vê piştgiriyê dikin tev em silavê xwe kê xwe ji wan re dişînin herebin hêvî dikin careka din festîvaleka din em careka din hev bibînin û em reportajekî bikin wara. Gelek spas dikim. Destê te terbe sax bê. Sağ ol, spas dikim.